Tev Çand û Desteya Çandê ya Kantona Cizîrê bi çalakiyekê hunermendê nemir Mihemed Şêxo di 35emîn salvegera wefata wî de bi bîr anî. Hunermendê nemir Mihemed Şêxo li Navenda Çand û Hunerê ya Mihemed Şêxo ya li bajarê Qamişlo hate bîranîn. Endamên saziyên çandî, hunerî, rewşenbîrî û wêjeyî her wiha hejmarek ji şêniyên Kantona Cizîrê beşdarî merasîma bîranînê bûn. Di merasîma bîranînê bîranînê de li ser navê Navenda Çand û Hunerê ya Mihemed Şêxo, Endamê Desteya Çandê ya Kantona Qamişlo Ebdilmecîd Xelef diyar kir ku hunermend Mihemed Şêxo bi temenekî biçûk bandoreke mezin li gelê xwe kir. Her wiha malbata hunermend Mihemed Şêxo da zanîn ku hunermend Mihemed Şêxo biriya stranên xwe êşa gelê xwe derxist. Di merasîmê de komên Navenda Mihemed Şêxo stranên hunermendê nemir Mihemed Şêxo gotin. Di hundirê karim bêjim sê demjimêr û.